Serokê Amerîkayê Donald Trump gihîşt Tel Avîvê û jî aliyê Serokwezîrê Îsraîlê Netanyahu ve hat pêşwazîkirin. Îro, dema ku konaxa yekem a plana Trump a ji bo berdana girtiyan û bîdaviyanîna şerê li şezeyê dike ve meriyetê, Serokê Amerîkayê dê li Kneseta Îsraîlê axaftineke bike û serokatiya lutkeyeke navnetevê ya mezin li Misrê li ser pêşeroja şezeyê bike. Maybe your best